شاندەیەک دەم پارتیە وێ هەفتەیە پێشیامە بچە ئیمرالیێ و لەگەل ڕێبەر عەبدوڵڵاه ئۆجلان هەفدیتنێ پێک بینە بینەرێنمە ئەv یەکانê ji aliyê berdevka dem partiya Ayşegul Dogan ve hate eşkerekirin. Ayşegul Dogan derbarê pêvajoya aşîtî û civaka demokratîk te qez kir ku divê komisyona ku hatiye avakirin li gel rêber Abdullah Öcalan hevdîtinê pêk bîne û dibêje eger ku bi Öcalan re hevdîtinê nekevin wê bi armancên xwe dûr bikevin. Di heman demê de Ayşegul Dogan bertek nîşanî gefên dewleta Tirkiya dagir kir li dijî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê de û dibêje ji bo dostanî û demokrasiyê gereke bixebitî heman demê de hevdîtinê li gel rêveberiya Xweser pêk bîne. Heştê îlonê civîna desteya rêveberiya navendî ya Dem Partî hat eldarxistin. Berdevka Dem Partiya Ayşegul Dogan derbarê mijarên ku di civînê de hatin rojevê îro daxuyaniya çapemeniyê da. Ayşegul bal kişande ser xebatên Komisyona Hevgirtina Netewî Xwişk Biratî û Demokrasiyê ya ku çarçoveya pêvajoya aştî û civaka demokratîk de hatiye avakirin wiha got. Ji bo ku xebatên komisyonê bigêje encamê hinek pêwîstî hene. Eger hûn bi Öcalan re hevdîtinê nekin, hûn ê ji armanca sereke dûr bikevin. Tiştanû bi fêrbûnên berê ava nabe. Ayşegul Dogan diyar kir komisyon mecbûr e rêya hevdîtina bi rêber apora bibîne û ha dewam kir. Ev pêwîstiyeke û divê bibe. Eger hûn dixwazin pêvajo ser rêya xwe bi pêş de here, divê hûn rê li ber rêberekî ku xwedî lêgerîna çareserî û aştiye û dixwaze pirsgirêkê li ser bêngeha siyasî hiqûqî çareser bike vekin. Divê teqez bi birêz Öcalan re hevdîtin pêk were. Berdevka Dem Partî gotinên dewlet baxçeliyên bila were li meclisê baxfe û mafê hêviyê bê naskirin bi bîr xist û got, li ser van gotinan re salek derbas bû. Desthilat, muxalefet û herkes divê xwe berpirsiyar bibîne û xebatan bike. Ayşegul Dogan diyar kir şandeyeke Dem Partiyê ku wê hevserokên giştî Tuncer Bakirhan û Tülay Hatim Oğularî jî cihê xwe di navê de bigirin, wê hefteya pêş biçe îmraliyê bi rêber apora hevdîtinê bikin. Li aliyê din Ayşegul bertek nîşanî gef û zimanderêjiya rayedarên Tirkiyeyên ser Bakur Rojhilatê Sûriyê da û got, em her roj di daxuyaniyên ku tên dayîn de dibînin ku destketiyên Kurdan weke gefekê dibînin. Divê êdî vê helwesta xwe biguherînin. Ev ziman ne zimanê dostanî û çareserî ye. Pêwîst e rêveberên Tirkiye bi rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê re hevdîtina bikin. Divê vebijêrka êrişekê tu cara neyê rojevê û em naxwazin vê îhtimalê biaxivin. Divê li ser maseyê dostanî û çareserî hebe. Çok önemli konulardan biri buna ilişkin planlama tartışmaları.